مدرسه‌ین کردستانê çand ziman û edebiyata Kurdan bi saya xwendin û perwerdeya medreseyan hatiye parastin û geşkirin. Ev lêkolîna giranbiha ya Şakîr Pözdemîr piştî kurtewariyeke têr û tije li ser medreseyên Îslamê û xanedanî û dewletên Kurdan ên pêşî sekiniye. Pirtûk li ser serdema mîrnişîniyên Kurdan ên sed salên çarde û panzdehemîn rawestiyaye. Lêhêj bêhtir giraniya xwe daye ser serdema peymana hevkariyê ya di navbera İmparatoriya Osmanî û Kurdan a li dijî dewleta Sefeviyan. Di beşa medreseyên Mîran de gelekî agahiyên balkêş him li ser medreseyan bixwe him jî nimûneyên hêja ji seyda, şagirt û awayên perwerdeyê daye. Em di gel beşek ji jiyana civakî ya wê heyamê, ziman, rewşa xwendin û zanîna wê demê jî dibînin. Heta derbarê serdema medreseyên Naqşîbendiyan û li ser ustad û hîndarên wan, li ser perwerdehiya wan û xwedîkirina feqî û meleyên wan jî gelekî agahiyên birêk û pêk dide xwendevanan. Pirtûk behsa gelek seyda û zanayên ku ji wan medreseyan derçûne û pişt re li navçe û cihên din ji bo dersdarî û perwerdekirinê belav bûne û gelek zana û ustad gihandine sekiniye. Pirtûk medreseyên Kurdistanê Nivîskar Şakîr Pözdemîr, Weşanxane Nûbihar.